Amînê gotî kî şeş meh çûne ser min ji hemlê xwe nedî qet yek eser. Paşî şeş meh hate min awazê xeyb min li te mizgînî ey pakîze ceyb. Wê digel te xatemê peyxemberan nasixê herfa kîtab û defteran lê di xewnê da me dîtin bêedet enbiya û remz û nîşan û sened. Ewwela min dî ji min nûrek diçî qesrê Busra min ji eksa wî didî mahê ewwel hatî Adem teyyibe kir selam û gote hemlê merhebe. Mahê sanî hatî şîs ez meymene gote min mizgîn li te ya Amîne. Mahê salis hate Îdrîsê nebî kir selam û mijde ber hemlê te bî. Mahê rabi' Nûx û xamis Hûd û Hem hatin û mizgînî da min pir kerem. Mahê sadis hatî Îbrahîm Xelîl da me mizgînî ji wî hemlê cemîl. Mahê sabi' hatî Îsmaîl zebîh mijde bexşê min ji wî hemlê melîh. Mahê samin hate Mûsa bawefa î bişîrê ya Amîne bîl Mustefa. Mahê tasi' hatî Îsa ji asîman Mijde da min hate sultanê cîhan. Ew ku şeş meh çûn ji hemlê min qelîb gote Ebdullahî Ebdulmuttelîb ba tîcaret tu biçî ta semtê Şam ez Medîne bar bikî temr û team. Wê dema dê Amîne godek bibî, yek ziyafet lazim e dawet bibî. Ebdullah an mahê rûwî Gulîzar der Medînê şerbeta mêrgê vexwar. Umrê Ebdullahê 25 sal borî wî kir wî ji dunya îrtixal çûn ji Ebdulmuttelîb ew waqîe her du çavê Amîne bûn damîe kan hebîbê min dilê min bû dunîb Ah û hesret kodekê min ma yetîm Esmerê min ma ji xelqê karîwan Hatine peydane ew ruh û rewan Dar û ber wî girîn wê saetê Ab û ruhnîk nadine qet muhletê. Hem melek rabûne gotin ya Kerîm lê hebîbê te Muhammed ma yetîm. Malîkul Mulkê mezin da ew cewab çêtirin bo wî ji xeyra da û bab. Ey Xwedawendê eqlê musteqîm kes nizanit qîmeta durra yetîm.